Bajarê heke 35,000 însanî Êzidî bi xwe ve digirt. Bûne çar sal vala ye ji xelkê xwe. Bîreweriya derbasbûna 11 sala li ser teqînên Til Izêr û Sîba Şêx Xidirê re. Piştî çar sala dûr ji xelkê xwe careke dî li wî cihî hate saxkirin. Ê meha heşt 2007 saet 7:20 çar terampêl ed şahînêd mezin ed leximandî Muadê mutefecirî li wan terampêlê êd ew de sîfor bû, şedîd el înfîcar bû. Di do jî Sîba Şêx Xidirê fecirî û di do jî li Til Izêr û gundê Izêrî kevin herdokê dîtirê fecirîn. Til Izêr heke 39 sala ereba jê re digot El Qehtaniya û 11 sala kurda jî ji xwe re gotê Gir Izêr. Sê sala Daişî jê re digot Meskenil Kuffar. Lê piştî çar sala ji fermanê xweya dike bajarekî vala û çarenivîseke winda. لم نجد أي موقف إيجابي من جانب الحكومة العراقية في إصدار قرار حول ضمان حقوقهم وشمولهم باستحقاقات الشهيد واستحقاقاتهم من التعويضات المادية التي تعرض لها أكثر البيوت السكنية والمحلات التجارية في ناحية القحطانية. Piştî derbasbûna 11 sala li ser teqînên Til Izêr û Sîba Şêx Xidirê, li encam de ke 313 mirov bûne qurbanî û zêdetir ji hezarî birîndar bû. Lê hîç wek şehîd li dewleta Iraqê de nehatîne hejmartin. Faris Mişko, Laliş TV, Til Izêr.